Leşkerên artêşa Libnanî îro Sêşemê li bajarokê Zewter el Xerbiye yê başûrê Libnanê belav bûn piştî ku hêzên Îsraîlê ji herêmê vekişiyan li gor planeke bi navbeynkariya Amerîkayê. Li gor planê pêwîst e ku leşkerên artêşa Libnanî li hin deverên başûrê welêt dest bidin ser çekên Hizbullahê ku bi Îranê ve girêdayî ye û leşkerên Îsraîlê jî gav bi gav vekişin. Artêşa Îsraîlê roja Duşemê got plana ku wekû programa navçeya taqîkirinê hatiye binavkirin dest pê kiriye. Artêşa Îsraîlê roja Duşemê piştrast kiribû ku ew hêzên xwe wekû beşek ji planê ji nû ve bi cih dike. Radestkirina roja Sêşemê ceribandineke yekem a planê ye ku Libnanî hêvî dikin ew karibe kontrola xwe li ser xeteke erdê ya bi qasî 10 kîlometr dirêj û kûr di nava welêt de bisepîne ku ji hêla leşkerên Îsraîlê ve hîn jî dagîrkirî ye. Ji bo bêhtir agahî û şîrovekirin li dor pêkanîna plana vekişîna hêzên Îsraîlê ji başûrê Libnanê û belavbûna hêzên Libnanî li wir û herwiha nêzîkbûn û helwesta Amerîkayê, niha rêzdar Dilovan Berwarî pisporê peywendiyên navnetewî ji vir ji Washingtonê bi me re ye. Dem baş rêzdar Berwarî, bi cihbûna artêşa Libnanê ta çi astê dikare bibe destpêka guhertineke li ser erdê di navbera Libnanê û Îsraîlê de? Silav û rêz kak Salih, gelek spas bo vê derfetê. Rastî ev rêkeftine ku hatiye heyva şeş peymana çarçoveyî ku îmza kirî, hindek xalê gelek giringê tê de heyn, tesîra xwe teb'en de gelek ser gelek ew herêmî ketin. Yek ji wan ew e ku şerê navbeyna Lubnanê û Îsraîlê beşeke şerê navbeyna Amerîka û Îsraîl û Îranê be û siyaseta Amerîka nike gelek rêka ve mehalê ketin navçe aram biketin û ew proksiyet Îranê jî lawaz biket. Yani şerekê gelek ev hên stratejiyê hên ku yek ji wan stratejiyê Amerîkî ev ye. Vêca vêtin Amerîka dibêtin rêka bihêzkirina hikûmeta Lubnanê û vegerandina cêşa Lubnanê bi wan navça navça ezmûnî ezmûniye pilot region vêtin mesela nakokiyê navbeyna İsraîlê û Lubnanê jî safî biketin. Bes ev teb'en gelek yanî planeka geleka stratejî ye bes geleka zehmet e bû ku nicahetê vê meselê bînîtin. Çunku Hizbullah xwe bihêztirîn proksiya Îranê ye nav navçê de. Û ew bihêze jî yanî ew bi xwe yanî Hizbullah bihêze jî di nava Libnanê de. Ev min divê pirseke din kak Dilovan, xelkê Libnanê dikare çi rolê bilîze û ta çi astê ew razî ne di vê çarçoweyê de? Vêca xelkê Libnanê sê beşê serekî pêk dihên. Xelkê Libnanê Şîeyê ten ku piştgîrê Hizbullah ne û Krîstiyanê ten û Sunnî. Nav beşa ewilî ku min behs kirî ew bara pitirê piştgîrê Hizbullahê ne û hevpeymanên gel Îranê taban mirov dişê dibêjîtin. Vêca ev mînîtin tu behsê kî xelkî dikey Libnanê û bes bara pitirê jî yanî xelkî ku nav wê navçê de bi vî şerî de yê gelek bêzar bûn çunku derbederiya dîtî, nexweşiyê dîtîn, aboriya têkçûyî. Vêca mirov dişê dibêjîtin ku beşekî ji xwe şîa jî hez dikin ku aramî bikevite vê navçê çi rêyekê bîtin ku eke hikûmet vegerê ve û şerîyeta hikûmetê hêz destê hikûmetê de bît ku yek ji wan prensîpa ye prensîpê dewletdariyê ye îhtimala bara pitirê xelkê Libnanê piştgiriya vê prosê bikin. Baş e kek Dilovan yanî em behsa ew ciyawaziya ku di vê helwestê de heye di navbêna xelkên van welatan û hikûmetên wan de em biçin ser Îsraîlê. Baş e xelk yanî Îsraîlî bi xwe li ser asta gelêrî çawa nêzîkî vê mijarê dibin? Xelkê Îsraîlî bi xwe jî yanî muariza hene gel hikûmeta Îsraîlê ku gel hikûmetê bi xwe dibêjin ku ev polisiyê hikûmetê bi xwe ev arîşe çêkirî navçê de û pêtir xutûratê diêxisîne ser Îsraîlê bes beşekê mezin jî ye gel prosa piştgiriyê ku çunku ev mesela Hizbullahê jî û Hemas ne meseleke rojeke du roja ye ev dehan sala ye ku ev nakokiye berdewam e, ev şere berdewam e. Îca nav Îsraîl jî du teqrîben bir beşê bijîtin du beşê serekiyê de. Baş e kek Dilovan em werin ser helwesta Amerîka te hinekî destpêkê de behs kir lê dixwazim hinekî bi berfirehî tu ji me re behs bikî. Em dizanin ku Hizbullah ne razî ye û ew jî wek te got jî bi hêz e li ser erdê di nava Libnanê de û Îsraîl jî bi tundî wê qebûl nake. Amerîkî dikarin çi rolê bilîzin di vê derbarê de ku Amerîkî bi xwe jî dibêjin divê Hizbullah nemîne? Amerîkî vêca kêşa serekî nav Libnanê ew e ku cêşa hikûmetê leşkera hikûmeta Libnanê xwe gelek yanî nisbet sebaret nav Libnanê de ne hinda pêz e. Hezbollah qewîtir e vêca pêdivî ye ku Amerîka gelek rahênan û Libnanê cêşa Libnanê çek biketin û palpiştiya ekonomiya wan, harîkariya ekonomiya wan bîtin. Bêje gelek lojîstî û gelek pêdiviya harîkarî ye. Yani eke mirov giştî behs diketin. Baş e yani em careke din vegerin ser îro me behsa kombûna Serokê Amerîka Donald Trump li gel Serokê Libnanê Joseph Aoun kir. Yani Serok Trump bi xwe wekû kes dikare tiştekî bike? Pirsek di konferansa rojnamevanî jî hate pirsîn ku ew dikare çi di vê derbarê de ji bo bike. Wî pesna Serokê Libnanê da got ku ew jî ew jî kesekî bihêz e û kare tiştekî bike. Aya Amerîkî di vê baweriyê de ne ku bi rastî jî Libnanî karin bi alîkariyê Amerîkiyan rewşa xwe biguherin? Ez bînim ku eger Lubnan xelkê Lubnanê piştgîriya vê proseyê bikin erê belê Lubnan dişên vê karê bikin. Teb'en harîkariya ne bes Amerîka pêdivî bes harîkariya herêmê jî pêdivî ye çunku kêşê serekî nav vê navçê de Lubnan û dewletê dewrûber de Sûriye û Iraqê û hemî Ew hikûmetê navçe ew ê quwetê wan ew ê zal navçe de navê wan nayînîn bes wana gelek tedaxulê nav nav wan dewleta kirî û aramiya têk dayî. Vêca pêdivî ne bes Amerîka ye. Amerîka tenê ez bawer nakim bişêtin bi navçe aram biketin bes pêdivî dewletê dewrûbera jî heye. Belê pisporê peywendiyê navnetewî Rêzdar Dilovan Berwarî spas ji bo dema te, spas ji bo van zanyariyan. Gelek spas kak Salih. Spas.